Daîmen berdewam guçkê xwe dete dirûyê, guçkê xwe dete xirabiyê, guçkê xwe dete xeybetê, guçkê xwe dete şik û gumanê. Diya însan zor zor agal malê heram bîtin. Bes gelî bisilmana du tişta zor hişyar bin. Xwedê tebareke ve teala Qur'anê de behsê Yehûdiya behsê ciya diketin du sîfeta. Ku ew du sîfetene zor xirab in. Semma'ûne lil kezîbî ekkalûne lis-suht. Xwedê dibêjîtin hindî kesê cûye yê bêdîn e yê yehûdî ye semma'ûne lil kezîb. Daîmen berdewam guçkê xwe dete dirûyê, guçkê xwe dete xirabiyê, guçkê xwe dete xeybetê, guçkê xwe dete şik û gumanê. Yanî eger te twêtin tuyê berdewam bi ser taet û îbadete, taze wesaîlêt fesadê û xirabiyê di zûr bîna me de. Yanî wesaîlêt xirabiyê û fesadiyê sebebî teknolojiyayê tatiye nav malên me xira da. Yanî me ziyatir yê agal dirûyê dibît, me ziyatir yê agal xeybetê dibît, me ziyatir yê agal şik û gumana bît yê tên ser dîni çê diken û yê terh diken nav xelkî de. Pêwîst e ser te ku tu rêgiriyê wan şik û gumana û wan xirabiyê bigirî rêka teknelojiyayê. Wê teknelojiyayê bo xirabiyê kar neîne, tu biya tu bo başiyê kar bîne. Tu biya te hewl bidey daîmen demê te agal tiştekî bît ew tişt yê paqij bît, yê xawîn bîtin. Demê tu li meclîsekê de behsê birayekî tê bisilman tête kirin, xeybeta wi tête kirin, tu biya tu li wê meclîsê biçe, tu nemîne. Heta ku çi tiştekî xirab dilê te de çênebît beramber birayê te yê bisilman. Demê tu li cihekî danîşe, li tinê se telefonê şik û gumanek derbarey dîne bo te çêdibît wila filan melay hû kirewe, filan melay hû gotewe, filan şêxiyê hû kiriyewe. Pêş ewê tu wê gumanê terh bikey bo biraderê xwe. Bo min nebêje here bo melayekî şareza bêje da wê gumana te nehêlîtin. Da ew sîfetê yehûdî û ciya li te de nebîtin. Ew yek gelî bisilmana. Ya duyê jî însan tu biya zûrê hişyar bît ekkalûne lî suht. Tu biya însan zûr zûr agal malê heram bîtin. Çünkü eger hat û tu malê heram bixoy û bi te de eyalê xwe ew e malê heram dê bîte rêgir ku tu taet û îbadetin nekey ku tu yê lawaz be. Çünkü dê dînê te Lawaz bîtin dê dilê te jî lawaz bîtin hingî tu dê tê çi. Gel bisilmanan zûr ca ser sifrê em dê bêjin filan xwarin bo filan tiştî ya baş e. Filan xwalin bo filan nexweşî ya baş e. Zûr car meclîsên me de filan xwarin ya sihî ye filan xwarin ya sihî niye. Gelê bisilmanan xetereke ewe niye filan ya sihî ye û sihî niye. Xetereke ewe ye ew xwarina pêş te ya heram bî. A mişkîla mezin gelê bisilmana ewe ye. Çunkî eger hat û xwarin ya nesihî bî ya tendirust nebî, ewe dê leşê te û cismê te dê nexweş ket û dê mirînît. Bes eger hat û malê te yê heram bîtin, Ew pariyê tu dixwî û tu dideye eyalê xwe yê heram bîtin, ew hingî karesateke zor hindê mezintir e ger bisilmana tu dê îmana xwe dest deyî. Tu dê eqîde û bîrûbawera xwe dest deyî. Bes ber hindê gelê bisilmana ulema dibêjin mezintirîn perwerde û serdemi de ewe ye însan eyalê xwe û biçîkê xwe perwerde biketin ser helaliyê. Helaliyê bi derê bila kêm jî bîtin. Helaliyê bi derê bila kêm jî bît çunkî di keseke salih derçîtin. Ber hindê însan tibiya wan du tiştane jî zûr zûriyê hişyar bît.